Li ser vê mijarê me mêvendariya siyasetmedar Ehmedê Mûsê kiriye. Mamoste Ehmed dembaş beriya hemû tiştekî. Yanî ev pêşveçûnên niha li parêzgeha Swêde ya Sûriyê ku çêdibin li ser nebûna kêmtirîn em bêjin pêdiviyên jiyana rojane sûtemeniye, elketrîke, dabînkirina nan e. Ku taybetî her xwenîşandan îro jî dîsa derket bûn tê de nan nanek destê xwe kiribûn bilind kiribûn. Bi vê siyasetê rejêma Sûriyê çi ji xelkê bajarê ango parêzgeha Swêde dixwaze? Di pêşiyê di rêz silav ji te re û ji guhdarê te re jî. Gelek spas. Ez nizanim miletê spas xweştir. Ez nizanim miletê Swêda yanî çima piştî 12 sala nehatî bîra wî ne xwepêşandana bikin. Qey berî 12 sala li ku bûn camêran? Yanî ma nizanîbûn ev rejîma gemar ev nayê guhertin wê ev bi. Zanîbûn. Li tenişta rejîmê sekinîn wextê bi yanî derneketin xwepêşandana û li rixandina rejîmê negirîn. Ev yek. A di dua belkî gil tenişta rejîmê jî sekinîn wextê ki tu dernakevî dijî rejîmê tu di nava xwe de li tenişta rejîmê disekinî. Yanî tu dibi piştevan jê re. A sisiya yanî piştî va qas salan ev ji te re dibêjî cel xwe digirî. Hew niha yê wana şoreşê heye û ne îşê wan ji şoreşê heye û ne şoreş jî mayî bil esil. Yanî di di çarçoveyekê de mayî di ruqak coğrafî de wê ana bê tefandin wê bibe herbek mustedam neqeba Sunne û Şîa û berî gelek cara jî ekser ekranayê xedaya we derketim mev şîrove kirî herba Sunne û Şîa xelas nabe li hundirê Sûrî hîn bi qendir çûyî wê bi qendir wê bimîne a wê berdewam jî be lê ava camêra no îro tê xwe Mamoste Ehmed gorî ku te da xuyakirin niha Swêde baca wê çendê dê ku piştevaniya rejêma Esed kiriye destpêka şoreşê de. Ma çi ma çi mana wê çima çima derneketin yek xwepêşandana ma ev çi ye? Ma çi jê tê fêmkirin? Tu tirsi, tu çima tirsî? Yanî tu li bende Sûriya giş a bû, giş bên qelandin û rejîm bê guhertin û kî bê guhertin ne xemayî. Elmuhim yanî tu neyê kuştin. Ma çi mana wê ye? Ew jî û Şamî jî wilo. Ma ka Şamî derketin xwepêşandana? Na, adeta yanî tim û tim paytext ew in ê gi rejîmê xwe li rux yanî li erdê dixin û Şamî derneketin Beşar û ma. Li tenişta wêna kanî xelkê Selemiyê kanî ne xelkê Durzî kanî ne xelkê Krîstiyan giş derneketin keko. Ê derketin Kurd bûn bê ê çend yanî sal kê sal û nîvkê em jî derketin û û ev xortê me PYD'ê hatin dar di qehfê me dişkenandin. Baş e baş e mamoste Ehmed Bêdirê niha encama vê siyaseta ku rejêma Esed li hember xelkê Swêde bi cî dike wê çi bê bandor wê bi çi rengî bê ser xelkê? Min ana bala xwe bid di rejîmê bê çilo dike deverek wextê ji emrî wî derdikeve bê ê pêşî çend şivê tû ji li wa dixe. Du di çend kajwat ku ji gava ki wek dibê bi ev bi bi devê rejîmê ez dibêjim ha ne bi devê xwe wextê ki bi edeb nebin îca kî berra ser dilê wa di DAIŞ bê ew fêm dikin vê çîrokê ve ana bisekinin yanî berdewam nakin û heta ki berdewam bikin wê çi bikin armanc jê ji bo ki cuha bînin û meselen Swêda demî xwe bikin ana ev jî zehmet e ji cuhar ne lazim e ki felqek beşerî bîn û demî xwe bikin û û carabin îadet teehîl û perê zêde li wan xerc bikin û sînora çêkin na na wê anha wê hukema û uqelaê wana di nav hevdû de û bi rejîmê re wê teswiye bibe wek berî anha gibê bîra we bi nêzîka du sala ne bêtir belkî dîsu derketin xwepêşandan wê çaxa hanê û anha jî tu li wa dineri dikari bi di sûreta di wa bihejmêre bê çend însan in ev yek a di dua wextê tu bi tena xwe derdikevi bê şam Tu nikari tişkî biki, divê Şam derkeve. Kekê Zinar, Şam dernekeve xwepêşandana bi milyona ev rejîm nayê rixwandin. Ma, ma. Baş e mamoste, mamoste Ahmed vê derê ji ber ku Swêda pêkhateya wê derziye nakeve bi warên bêjin cînosayîdkirin eger ku rijêma Esed wê siyaseta ku tu bêjê bikar bîne piştevanîka civaka navdewletî wergirê. Qat'an, qat'an na, qat'an na. Talema Rûsya li pişta rejîmê yî, tu cenosayd bi rejîmê ve nayê zeliqandin. 119 carî kîmyawî li Sûrî xistî li miletê xwe, ka cenosayd? Ka kê ew mehkeme kiriye? Ka çi çi bûyî serî îna? Mana Rûsya li pişta vê rejîmê yî. Ana wê Rûs derbas bin ser xetê wê her du aliya li hevdu bînin û xelkên wana yek ji xwe re mueskerat çêkin ya eskerên ji xwe re çêkin belkî firqak eskerî Rûs ji wan jî çêke ala esas di bin çengê xwe ke wê wa demî rejîmê bike. Yanî ev ji xwepêşandan tenê ji te re dibêjin ê ji bo hacat yewmî ye yanî tiştê rojane. Bes bên telbiyekirin wê bisekin. Ma berî di sala dî dernediketin xwepêşandana belê. Nesekinî belê wê ana ev jî wilo bi. Li ku bûn berî 12 sala, 10 sala, 8 sala ehlilkehf bûn qey. Qey şikeft miletî bûn. Ana hetê bala wana dibê Ustad Nîzam. Ev gotin heyvanê wê nerast e. Tişkî wa û bi çûna rejîmê re tune. Ev xedemî in û heyra min tenişta te sekinî. Çima em bê mazot û gaz û bê kerebe û av in? Bê mileta xwe dixin stê rejîmê û zêde kirine, bilind kirine rejîmê red kiriye bi kuştinê. Hew ev ji vê pê ve tune. Wê ana dîsa wê rejîm wa vegerîne bin baskê xwe. Rejîm elimî miletê Sûrî girne li hev û keş bo kesî dernakeve. Ne ew tu di Facebooka de gi Sûrî datî vîro diro el ebtal û el nexwe. Ne wilo yî. Tu jêr çi dikî? Tu tişkî nakî. Dîs ez dibêjim tenê tenê paytextê welata rejîma dixin. Ma li Misrê kê Husnî Mubarek xist? Qahîra ew xist. Li Tûnisê kê ew xist? Asîme ew xist. Li Lîbya kê ew xist? Asîme ew xist. Yanî hemû deverê dinyayê ewasim Enzîmê xwe diseqitîn. Ille li Sûrî metlûb bû ji giş Kurda li Qamişlo Beşar el Esed bixin. Yanî bala xwe bidênê lo ev Sûrî wilo difikirîn. Hatin îca erdê me jî îhtîlal kir. Ana metlûb ji ji va dirziyê pepû gi menbûzin ji li ba misilmana ala fikre ew gelkî menbûzin ji ber misilman bê ev dirzîn yanî ne ji me ne. Metlûb ji wa rejîmê bixin wê kî ji wa bibe reîs. Ew jî merfûd e. Fe ew vê muadelê fêm dikin. Delaliyê xwe belkî zêdetir li rejîmê dikin, rejîm jî û yanî menhecê wêna dewmen tedmîrî ye, xelkê di bin baskê xwe ke wela a xwe qedimî. Ji vê pêv tune. Gelek spas ji bo siyasetmedar Ehmedê Mûsî ku tu min re bû gelek spas.